Vê rewşê em berdewam dikin. Ji Enqereyê aborînas Erhan Akbendî mêvanê min e. Silav bo te kek Erhan. Kek Erhan nuha li Tirkiyê min di vîdeolê de jî pêşkeş kir. Rewşa xelkê xerab dibe lê qezenca bankan gelek zêde dibe. Di wê derbarê de ger tu nirxandinekê ji me re bike. Belê, wextê me dibêjin qeyranê aborî bi rastî xelk çûn dizanê qeyrana aborî heye. Xelk wexta taney kirrênê kem dibîtin û natanin wekerhênin, tiştek bikirin, ewa zehmet dibît, ewa dizanin qeyran heye. Bi rastî me jî li pê ew pêvajo, li ew çend sal e, Kronîk, enflasyonê kronîk heye. Yanî enflasyon natanî hikûmet bêne xwarê. Li bazar her talep berdewam bî tu enflasyon ê me bêjin kronîk ma li jor. Êsta têkoşîn heye beramberî enflasyon. Bername diyar dikin, bernameyê paşa kewkirdin û bernameyê pere, siyasetê pere û siyasetê darayî. Hemî tesîrê Ekseriyê li ser piştê hemwelatî dimînî. Çunke her çend sal e û sê sal e, du sal e û fiyetekan baha bûye û ziyad bûye, twaney kirrînê hemwelatî kem bûye. Belê. Kekê Erhan her girêda Kekê Erhan her girêdayî vê ez ji te bipirsim. Nuha her hikûmetên Tirkiyê dibêjin em ê enflasyonê bixin lê enflasyon her zêde dibe. Her îro Wezîrê Darayî Mehmet Şimşek destnîşan kir ku di meha Gulanê de vê mehê de ango dê enflasyon di asta xwe yê herî bilind de be. Çima hikûmetên Tirkiyê nikarin bi enflasyonê re rûbirû bibin? Wekî aborînas tu çawa dinirxînî Kek Erhan? Bi rastî her aborînasî li ser enflasyon û li ser makroîqtisad kar dikin ev e dizanin. Bes heta hikûmet, îdare tiştekî esasî û bingehî, bernameyê esasî û bingehî û dem berdewamî diyar nekî ew e tetbîq nekî ew enflasyon natanî benê xwarê. Çunke Tirkiye Aborî entegre ye, yanî entegre bi cîhan e. Her tiştek li cîhan dibî tesîrê li ser Tirkiyê jî hebe. Yekî tir jî sal sale pêşekan yanî xeletî gewre hat hat kirdin ji lay hikûmetê û ewe jî enflasyon kronîk kir. Tozekî çawa bêjin ewe kronîk ma yanî inertia dibêjin bi îngilîzî. Li şûnê hawirdinê xwarê Yanî siyasetê gewre û esasî pêwîst dike. Ewe jî çûn dibît bes du layê siyaset heye. Yek layê pere ye yanî bankê merkez e avî tiştî dikî. Yekî tir jî layê hikûmet xwe ye darayî ye. Li lay merkez bankê merkez silahê gewre destê wî faîz e, rejeyê faîz e. Evî esta ewe dikaranî û Yanî heta limît hat gelek ziyad bû. Tesîrê jî heye li ser bazar. Li ser mesela bêjin li her tiştî ne bes li ser mesela xanî, bazarê xanî tesîrê heye êsta fiyetekan hatiye xwar. Li ser bazarê seyare fiyetekan hatiyêne xwar. Bes mesela li ser bazarê xwardin natanî bêne xwarê çunke ew tiştekî pêwîst e. Însanan pêwîst e ew vekerhanin, bikirin. Ew berdewam kin yanî. Baş e ew mijara te girtî desta kekê Erhan. Ew mijara te girtî desta ku gelekî girîng. Yanî nuha Banka Merkezî faîzê bilind dike. Baş e bilindbûna faîzê çi tesîrê li aboriya welatiyan dike? Ji ber ku welatî gelek gazindan dikin. Dibêjin bilindkirina faîzê mala me xera kiriye. Kerem keke Kerem. Belê. Mamosta bi rastî xelkê Tirkiye hemwelatî Tirkiye aboriyê wan li ser peywendiyê wan li gel bankayekan e. Eger peywendî baş li gel banka heye ya mesela ticarî peywendî ticarî baş li gel banka heye tu ditwane kar bikê îş bikê çunke qerz kredît werdigrêje banku û karê xwe dirust dikê. Eger hîç ticaret jî nekê, tiştek pêwîst e, dîsan li bank qert dikê, qerz dikê û dîsan ew ewe dikirê, îhtiyacê dibînê. Ê êsta yani mabeste ew bername çi ye? Bêjî wekerhenan. Û mesrefkirdin bila kem bît. Eger rêjey bilind bî maliyetê pere jî, maliyetê qerz jî ziyad dibît. Min eger sed lîra ji bank qerz dikim, sal parê, sal parê deh lîra didim qerz, 110 lîra didim bankê, emsal 150 lîra didim. Îca taney yanî taney kirrîm natanim min ew qerze werbigirim û tiştek serf bikim. Çunku rîskî gewre ye bo min. Dahatûm ew qas nîye. Dahatûm ew qas gewre nabîtin. Ew qas ziyad nabîtin. Li ber ew yanî tiştekî gelek muhîm e sîstemê bank, rêjeyê faîz esasê aborî aboriyê Tirkiye ne besê Tirkiyeyê hemû kapîtalîst sîstemê kapîtalîst eke ew entegre ye li cîhan. Belê keke Erhan nuha gelo li gora nirxandina te rewşa daketina enflasyonê li Tirkiyeyê di demek nêzîk de bi vê siyaseta ku tê birêvebirin mimkun e? Wel demê qut de mimkun niye mamoste boçî mimkun niye êsta eksterî li lay xwardin wekerhênan berdewam e li lay mesela mobîlya tiştek esasî ki însan pêwîst e taleb kem nebûye ew mangê pêş ew îstatîstîk diyar kirdin taleb bihêz e yanî Hemwelatî dixwazin serf kin dîsan çunke ew jî çûn e. Enflasyon tiştekî çaverêyî ye yanî eger tu çaverê dikê dîsan fiyat bilind dibît tu dibêjî heta fiyat bilind nebîye min birom ew ew îhtiyacan bikirim werbigirim. Li ber ew fiyetekan tozekî li jor dimînî yên nayê xwarê li sektorê xwardin mesela li sektorê mobîlya li sektorê din ê esasî. Bes li demkê dirîj yanî bernamayê esasî pêwîst e wekû çû li lay darayî maliye pêwîst e ew bername paşekewkirdin diyar kirdin ew e tatbîq bikin. Yanî ew e dereng nemînî. Yektir jî sebir pêwîst e. Rêjeyê faîz tozekî bilind bimînî li bazar. Tiştek nîqaş heye li nav aborînasê Tirkiyeyê êsta ewe nîqaş dikin. Dibêjin carry trade heye. Carry trade yanî êsta rêjeyê TL ziyad e. Ê ku dolarê heye çerxê TL dibît û dibît ew TL dibirî bank û sûd werdigirîje bankê. Çunke salane 150 tu ditanê sûd werbigirî li bank eger pere dayê banke. Ev yanî pêvajo ye, mimkûn e bes Tirkiye ev tecrûbe kir li 2001 tecrûbe kir, 99 tecrûbe kir. Ew demê zû li gel IMF yanî International Monetary Fund li gel ewî bernameyê kirdin û derkeftin ji ew qeyranê. Êsta IMF nîye bes bernameyê wekû IMF hebî li 2001 eynî bernawe êsta jî heye. Û yanî eva bêjin xweyan jî berpirsiyarê hikûmet xweyan jî eşkere dikin. Li 2026 îstîqrarê enflasyon dirûst bikin ew e. Belê. Gelek spas bo te birêz Erhan Akbenlî, aborînas ji Enqere li gel me bû.